Demokrasiya çêkirî mahkum bû, medeni ferho. Ez di keseyatiya Sirûya Önder de hemû şoreşkerên xweşik û biratiya gelan parastine û di vê oxirê de canê xwe fîda kirine bibîrtînim û bi gotina hunera bê siyaset ne hunere, siyaseta bê huner jî ne siyasete dest bi nivîsa xwe dikim. Demokrasî hem hunereke siyasî hem jî siyaseteke hunerî ye. Eger wê jê li welatekî nebe akademiya siyasetê, li wî welatê demokrasî saz nabe. Mînak Tirkiye û welatên Rojhilata navînin. İbn Haldun dibêje gel ji ser ola desthilatdaran re ye. Rayedarên Tirkiyeyê paradoksên felsefî ku demokrasî li gorî xwe dîzayn kirine, çandeke magazînê ya herîketî û qirêj ava kirine. Du sentez pêşxistine, yek Türkî Turanê, du Türkî İslamê. Her du sentez jî gelan red dikin. Yek netew û yek zimaniyê esas digirin. Armanca yek neteweyê jî helandina civakan û Türkkirina wan e. Lê heta îro Türkbûneke neteweyî nehatiye avakirin. Ne li Tirkiyeyê ne ji welatên ku weke Türkî tên binavkirin. Ji xwe Türk di dîrokê de nînin. Temenê Tirkî Türk bi Namık Kemal, Ziya Gökalp û Nihal Atsız dest pê dike. Bi Mustafa Kemal Gihal Ûtkeyê. Bi Kurtiyan bêjin Tirkî Türk berhemê oryantalîstên Ewropayê ye. Mustafa Kemal di destpêkê de ji bo komar û demokrasiyê layıktî bijart. Li İttihat û Terakkiyên wê serdemê bi taybetî Feyzî Çakmak û Kazım Karabekir rê li ber vê hişmendiyê girtin, hem layıktê qadûk kirin, hem Destûrnameya 1921 berteref kirin. Destûrnameya netewperestiya faşîzan a 1925 amade kirin. Desthilatdariya AKP MHP jî ne tenê layıktî, komar cemawerî, nirxên jiyanê tune kirin û di dijminatiya Kurdan de faşîzma sed salî gihan din lûtkeya herî jor. İttihat û Terakkiyên wê serdemê layıktiya ku wek gava bijarteya ademiyet û şaristaniyê tê qebûl kirin, qadûk kirin. Tirkî Türk derxistin pêş. Destûr nedan ku alîkariya ji bo avakirina dewleta Enqereyê ya nû dihate şandin, ji bo Bakurê Kurdistanê bê bikar anîn. Tenê yek care hate xwestin ku febrîqe kargehek li Erzinganê bê avakirin, Feyzî Çakmak ew daxwaz jî veto kir. Piştî salên 1925 li Tirkiyeyê ola İslamê bû şûrê bazirganî û Türkbûnê. Ya balkêş ew e ku îro dixwazin mekanîzmaya paradoks a qewîkirina vê têzê li kolanên arkeolojîk ve girê bidin. Lêkemasiyên wan daliyê zihniyet, perwerde, civakî, siyasî, aborî, hukukî, organizeya sosyolojik, eskerî, civakî kooperatîfan, parvekirineke adil û exlaqî de zêde hene. Ev nirxên mirovî nebin yan jî kêm bin demokrasî ava nabe. Em mînaka aboriyê bidin. Aborî rasterast mirovan eleqeder dike. Ji ber ku her cûre amûrên afirnerî û berhemdariyê alet, edawat û makîne berhemê mirovin. Di karanîna van amûran de jî pêwîstî bi mirov heye. Lê eger berhemên bi van amûran têne bi destxistin, musawî, adil neyên parvekirin, Çîneke dewlemend bike û Çîneke lewaz û feqîr bike, wê demê bîngeha demokrasiyê hilweşiyaye. Em mînaka organize ya hêza çekdar binêrin. Di netewe dewletan de esker, qişle, organizeyên herî bi disiplîn û bi çekin. Tev ji zarokên gelin. Lê eger ev hêza organize kirî û bi çek li dijî gel were bikar anîn, wê demê bîngeha demokrasiyê herîfiye. Mînaka polîsan jî bi heman rengî ye. Balkêşe gel bi bac û bêşan, van hêzan xwedî dike, bi çek, cil û berg û maldar dike. Lê ew xizmeta desthilatdarî û sermayedaran dikin. General û polîs îxanetê li nanê dixwin dikin. Mînaka sêyemîn parlamentoye. Hilbijartin şert e. Nebe nabe yê demokrasiyan e. Parlamenter jî namzedên gelin û di parlamentoyê de li ser navê gel kar dikin. Eger ev huner destûrnameya ku weke peymana navbera civakan di çarçoveya demokratîk de amade nekin, qanûnan li gorî destûrnameya demokratîk çê nekin, ew jî xıyanetê li dijî îradeya gel dikin. Yani gel welî nîmeta esker, general, polis, bürokrat, parlamenter, wezîr û serok komaran e. Gel koka dara jiyanê ye. Ew ê din jî çiqil û pelê darîn e. Demokrasî jî ji bo civakan parastina dara jiyanê ye. Ya balkêş ew e ku di lêkolînên akademisyenên Tirk de behsa demokrasiya Platon û Popper tê kirin, lê di pratik û vegotinên rayedarên desthilatdarî û dewletê de ji demokrasiyê bêhtir Tirkî Türk derdikeve pêş û ew netewiya çêkirî weke dergûşa şaristanî û demokrasiyê tê destnîşan kirin. Îro bi taybetî di bêngavên çareseriya pirsgirêka Kurd de ya salên 2013 û 2015 û ya dawî ku bi banga rêber Abdullah Öcalan di 27 Sibatê de bi navê banga aştî û civaka demokratîk hat kirin, aşkere bûye ku bürokrasiya Enqereyê weke arîstokratên serdema navîn ya Ewropayê kar dikin, her yekî ji wan bi serê xwe derebeyîn. Ev zihniyeta ketî di serdema desthilatdariya 22 salan a AKP'de di lûtkeyê de ye.
derebey, bürokrat, an sermayedar, an general, ji xîşka Reis Erdoğan derdikevin jî tune dibin. Du meh ji serbanga Birêz Abdullah Öcalan re derbas bûn. Helwesta desthilatdariya Enqereyê û êrişên eskerî, siyasî, edlî û polîsiye zimanê tê bikaranîn nîşan didin ku feraseta yekparêz dewam dike. Ev feraset encama zihniyeta waliyê Enqereyê Nevzat Tandoğan, encama zihniyeta Kenan Evren'e. Tişta ku îro em pêre rûbirû dimînin ev zihniyete. Erdoğan jî di her fırsatê de yekan rêz dike. Eger ev fırsata dîrokî ku bi banga rêber Abdullah Öcalan derketiya holê têk biçe, dewleta Enqereyê wê di xeşîmatdariya Erdoğan de winda bibe. Erdoğan weke serkeşî cihana İslamî tevdigere, lê zanista sosyokültürel, diyalektika dîrokî di îmanên dibistanan de erkdar kirine de tune kirine. Xwe Reîsê Misilman dibîne lê peymana Medîne înkar dike. Ev desthilatdarî xwedî îdeala totalîter e. Li hemberî ku wan lave kir, Abdullah Öcalan jî berpirsiyarî girte ser milên xwe. Banga aştî û civaka demokratîk kir. Lê ew hîna duruşmeya yek gal, yek millet, yek dewlet, yek ziman diqîrin. Ew jî dide xuya kirin ku ew demokrasiyê naxwazin. Ev demokrasiya Türkî Türk dixwazin. Ew layıqtiya layıq naxwazin, ew layıqtiya bi wesayet dixwazin. Ew wesayet jî tîrantiye reîstiye. Baş e, bila bikin. Lê sentez û bîrdoza Türkî Türk jî bêdîviyê bi demokrasiyê dibîne. Eger li Tirkiyeyê zanîngeh hebin, eger feylesof di van zanîngehan de dersan bidin, di anfiyên zanîngehan de ciwan li dersên wan guhdarî dikin, divê zanista siyasî, sosyolojî, diyalektika dîrokê, demokrasiyê li ber çavan bêgirtin. Eger dibistanên İmam Hatîb jî serdest bin, di ola İslamê de ümmet heye. Eger besta Osmaniyan dikin, di sînorê Osmaniyan de Kurdistan û Kurd hene. Lê tovê 100 salê yê înkarê, coğrafya Kurdistanê, gellê Kurd, nasnameya Kurd, çanda Kurd, folklora Kurd, arkeolojiya herêmê bi zanebûn derbas nabin. Di tercümeyên pirtûkên biyaniyan de jî nav Kurd û Kurdistanê radikin û di dewsa wan Türkî Türk bicih dikin. Dîsa jî behsa biratiya 1000 salê dikin, lê beka dewletê kirine bingeha înkarê. Eger dîroka wan 1000 salin, Kurd beriya 10,000 sal li vê erdnîgariyê ne. Dema beriya 1000 salî hatin, Kurd xwedî mîrektî bûn. Ew mîrektî dewlet bûn. Nan û av cih û war dan êlên wan. Mixabin ew îro îxanetê li wî nan û wê avê dikin. Akademisyenên Tirk jî di televîzyon û nivîsên xwe de înkarê dikin. Her dem xwe dibin gotinên retorîk de ve dişêrin. Ev şerma zanistê ye. Di zanistên felsefî, dîrokî, siyasî, olî û sosyolojîk de gel netewe nayîn înkar kirin. Banga Abdullah Öcalan a 27 Sibatê bû efsûn. Despotîzm hate mehkûm kirin. Desthilatdariya AKP û MHP jî bi degaleta li ber rêber Abdullah Öcalan parolaya ji gelan re azadî, ji civaka demokratîk, di destûrnameyê de layıqtî û erêkirina nasnameyên etnîkî û perwerdeya bi zimanê zikmakî di qanûnan de wekevî, di dadweriyê de edalet, di sistemê de cemewarî û rêveberiya herêmê ji îradeya gel re, ji mafên mirovan û ragihandina azad re, ji çanda demokrasiyê re rêzdarî bêyî ve gotinên paradoksî qebûl kirine. Kurdan to alternatîv ji bo wan nehîştine û vegera ji van nirxan mirine.